Dem baş bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Hatina heyva Remezana pîroz li hemî bisilmanên cîhanê û bi taybet yên Kurdistanê pîroz dikeyn. Evroke em dê pirsyarekê keyn. Erê tu çawa fêrî rojiyê bûy? Ji zarokîniyê û tanûke tu rojanên xwe digel rojiyê û Remezanê çawa diborînî? Zêdeyî hindê diçîne hindek wan bazarên ku xelkî gelek kiryar li ser hey yan çend tiştî ji wê re dikirin da bizanîn berheviyên wana bo heyva Remezana pîroz çawa ye. Bîner bin ji bo wî evê xelekê. Elhamdülillah ji biçîkîdînî were tê bibe mamosta me terbiyet kirîn ku Remezan Rebbil Alemîn ya ferz kirî ser me bi xwe ye rojî bi wî ye. Ey ez xwe gelek xweşî pê dibînim Remezanê wextê têt û şuurekê itmînanê dikim rehetekî dikim ji biçîkatî were teqrîben heta vê gavê. Tu dibînî dema tişt li zarokîniyê digel mirovî mezin bîtin li mezinbûnê mirov çi nexweşiyê li ser nabetin? Ez dibînim. Min şuûra pê kirî biçîkînî were hem her xwe mal de destpêkê were bina mala ku miltezimîn heta vê gavê jî û me şuûrî pê nekiriye ku Remezan tesîr me kirî. Ew dayik û bavê nû ke bîneriya me diketin te çi heye bêjiye wana ku hekî dibêjin Remezanê li dev zarokên xwe sivik bikin? Wela daxwaza min jî baba ew e sergiran nekin bila bigirin hindî bişên heta nîvro bigirin heta spêdê bigirin yanî bîra we bînin rakine paşî vê bila paşî vê bixwin. Mesela têştê adiye ne dinê heta direng bîrê tu bi rojî heke dîtî birçiya adiye biçîke. Fêrkin. Eh. Mewzu bila zextê lê nekin bes bîrayê bînin em projî ne. Heke biçîkî dît mal xir projî ne ew jî otomatîkî yen naxwed. Têştê naxwed heta wextê firavînê şiûrê bi melelekê dikit şinîka hez dikit bixwed. Bila wê vê dergehekî lê negirin avê bidinê xwarinê bidinê mişkîle nîne. Xwedê ka em bi silmanîn te zarokê bi te rojiya û remezan ew. Tu dibêjî yê bigire? Belê. Min ser me erke ser milê me tibê tem ke çawa bi silman bi silman bê ewlê xwe terbiye de gib detê wekî xwe raketin nivêjê bi rojiyê û taetî bo Rebbil Alemînî elhemdulillah şikir ji Xwedê. Dayîkgeh te jiyekî jî her hekî dibêjin yê fêr bibîtin ku yê fêr bû ji dayîk û bava. Belê pa ma Vê heger zarokeke ji zarokîniya xwe tu neelimînî heta mezin dibe tu şinîka neelimînî belê. Belê pa dê ji ber dest derkevîtin. Heger xwe mezin mezinatî tu neşê çu çu rêka nîşa bide. Îla heger tu biçîk nebî tu rêkekê nîşa de heta mezin dibîtin. Heger mezin bû li ser wê rêkê çû dê înşallah dê heta mezin dibî her berdewam bî ser wê rêka ew lê diçît. Me dînûke te cigara xwe havêt mane? Belê. Bijîn Remezan dê dest pê ketin cigare jî namînin mane? Tab'an erê wala. Carê ev kesê gelek cigara dikêşîtin Remezanê dixwe rojanê dixwe çawa diborînîtin digel Remezanê? Xwedê manê Remezan e me divêt me nevêt em cigara nakêşin. Ew cigara rastî tiştekî xirab e jî bes pa ma wekî kirmekî ye. Fêr bûyî. Erê wala fêr bûne. Temam. Ev rûke me babetek jê girtiye li ser li zarokîniyê heta nû ke Remezan çawa digel te mezin bûye. Dema tu ji zarokîniyê heta nû ke rojane te bîra te tê te çawa Remezan diborand li zarokîniyê û heta bijî nû ke. Xwedê ma hema her wekî her neqil. Bes bi taban vê gavê sanayîtir e. Dinya xweş e û sanayîtir e roja mirov bigirî tişt zarokîniyê. Zarokîniyê pa me şol dikirin, te'b bû, zehmet bû bes vê gavê çêtir e. Dayik û baba çend harîkariya te dikir ku tu fêr bibî, kurê min bigire, hosa an heta nîvro gelek çîrok û çîvanok li ser Remezanê hene. Taban e. Mesela da bijî bigirin heta nîvro. Roja dî baştir jî bigirin heta nîvro. Ev e bû êk paş pişingê dê bi ser ve girê deyn. Ji wisa elmandin bû dayik û baba wisa elmandin bû. Heta em fêl bûyîn elhemdulillah vê gavê em rojê dixwe xwe re digirîn û elhemdulillah gelek efsane heye. Remezan def min bi xwe gelek gelek bi xweş e bi zawq e jî. Temam. Here her bît herekî azad e em mayê xwe azadiya kesê nakin lê dema tu kesekî dibînî yê bê rojî ye. Tu hest bi çi dikî? Rastî hest bi nexweşiyeke gelek mezin mirov diketin. Mirov dî wî hesab diket kafir ne bisilman. Yani ku ew kesê rojane girîtin hesaba Hesaba wî kafir e û ne bisilman e. Çiko rojî ya ferz e ser bisermana hemiya. Rojî qeweteke bû bisermana, şehneke bû bisermana. Yani ku sal bû salê têne şehn kirin. Hecî tu baş î? Halê te çi ye? Remezan jî hat ma ne? Tabii. Tu dige Remezanê çawa yî? Ez elhamdulillah. Baş e. Elhamdulillah. Hecî carê dikana pitir ekî dibêjin tiştê xwarinê ye. Guhorankariyek keftiyê ku dibêjin hatina Remezanê? Xwedê ende tişta bê helewiyat e ihtimal ew çekê serê to ew dê bê. Em bêjim yê tewe jî xelk tê bi komî tiştî dibetin an? Xwedê pîçekê ferq e li gel berî berî bê fitrê. Bîra te tê Remezana berî Remezan berî nûke tu çawa fêrî rojiyê bûyî çawa nêbû? Min biçîkatiyê digîn elhamdulillah. Biçîkatî te girtiye? Kê digote te bigire? Teb'an me çav dayî baba dikir. Tamam. Anku tu dibînî hemî tişt vên mirov çav li dayî baba biketin. Tabii. Tamam. Bike te çi namek rîsalek bû dayî ku baba heye ku zarokên xwe fêrî rojiyê bikin? Xwedê wacib e li ser yanî nisihet bikin û rojiya bigirin û da teawud bibin li ser yanî her tiştekî însan biçikatî bigirît Mazê ey gotî yê bigirî şîrî na pîrî ye. Emir dirêj bî. Memnûnim. Çi ye te li bere çi bikirî? Ez li bere hindek kirîmê hindek hindek baharata bo mal. Tamam. Ji ber Remezanê ma ne? Belê Xwedê hez kir erê bar bike. Eger Xwedê hez kir. Carê tu digel Remezanê çawa yî? Rojê te çawa dibû? Elhamdulillah. Elhamdulillah gelek baş e. Bîra te tê din tu çawa fêrî rojiyê bûyî li zarokînî? Xwedê elhamdulillah Xwedê pa me ve xweş zarok hema em ê roja digirên elhamdulillah wextê biçîk hatiye heta vê avkê. Zarokîniyê kê gote te bigire? Xwedê pa ew ca bêje pa me taban babo dêka yanî ew ca ku dêko baba gotiye me. Mirov fêr dike. Fêr dike belê elhamdulillah. Te zarok hene nûke? Belê erê bila. Çi dibêjiye wan at Remezanê de? Xwedê baş e elhamdulillah walayi me em hemî baş in yanî ew ca bêje ku digirin û erê hema aha ve Remezanê êkê şo aha ve Remezanê ew jî digirît. Navê wî Remezan e? A navî Remezan e. Xwedê dayet Remezanê. Belê erê roja sê ya Remezanê ha Xwedê day. Erê wala. Ev jî yek bijin xweşiyeke zarokên mirovî li ser rêkêka dirist. Belê elhamdulillah wala ni'met e. Elhamdulillah me hemî baş in inşallah. Baş elhamdulillah. Navê te Remezan e ma ne? Belê. Tamam e. Remezana çûyî te çend rojî girtin? Wala bes min du xwar bûn. Te du xwarin? Belê. Û eger çi bû? Xwedê nesax bûm. Tu yê nesax bûyî? Belê. Tamam. Vê Remezanê te çi li ber e? Dê min bere ez xireka bigirim. Hemiya bigirî? Belê. Dê hêviya Xwedê. Spas bo te. Ser çavan im rehmet. Seyda Xwedê quweta her bim hîn şûl va roja ma. Belê erê Xwedê gelek. Tişt bihayê we her wekî xwe ne. Heke Xwedê hez kir. Ne bîn nexarê giran neke. Wala hinde tiştê hey mirov giran dikirit lazim giran firoşît. Gelek tiştê hey em em erzan difiroşît. Ramazanê heke bijin hereke keftiye sîka hewe. Bareke gelek. Çi diben xelk? Xwedê baharat amma diben, gîzo, gîza hindo, xurma, arî, tiştê kêka. Gel rojiya çay. Gelek baş. Ev kesê şûl biketin tu bînî rojî girtina wî de bi zehmettir bî êkê dîte. Xwedê ez xwe dibêjim ne wextê mirovî zîtir çitin. Çenda tu digirî? Wala min Ramazana dî heşt girtin. Ramazana dî heşt? Û vê dê çenda girî? Xero. Belê bîneran hindek tiştî hey li vêtin li zarokîniyê mirov fêr bibîtin. Dema kesekê mezin bibîtin û rojî negirtbin bîtin dê bi wî ya bi zehmet bîtin. Lê li dema li zarokîniyê hat bîte fêrkirin dê bi wî li mezinbûnê gelek ya asan bîtin. Ji ber hindê namek bû hemî dayik û baban ku zarokên xwe fêr bikin her li zarokîniyê bêjîn da bibîte eger dema mezin bîtin gelek gazinde nebîtin ji rojiyê û bibine Hekî dibêjin eyalekê saleh ku xêra te jî dabîtin li roja dûmahîkê ji ber ku perwerdekirina wan a li stoyê dayik û baba ye, perwerdekirina evan zarokên henê di hindek haleta de yan hindek ferda de ku pêtiviye mirovê bisilman biketin çi heyva Remezanê de bîtin çi berî hîngê piştî hîngê li ser dayik û baba dimînîtin. Ji ber hindê dayik û bab hişyariyek hebîtin di heyva Remezanê de digel zarokên xwe.